Li gundewarê Şamê firokeyên Rûsî bajar û bajarokên Ğûta Rojhilat topbaran kirin. Li gorî çalakvanan gofirokeyan bajarokê Misraba bi sê êrişan topbaran kirin, tê de mûşekên valahî bi kar anî. Di encamê de hey sivîl jiyana xweşdestdan di nav wan de jin û zarok jî hebûn, ji bilî gobdehan jî birîndar ketin. Toreya Sûriya Mubaşar ya nûçeyan ragihand go serleşgerekî rejîmê yê bi navê Süleyman Mustafa go weke serbazê milîşeyên berevaniya niştimanî li gundewarê Hemsê Tênasîn hate kuştin. Her dehaman demê de bi dehan kuştî û birîndar ji hêzên rejîmê li her du eniyên sinê silûm heta ketin û ev yek hat piştî şerekî dijwar bi ketîbeyên Artêşa Azad re ji bilî go sê tang jî hatin rixandin. Li aliyê gundewarê Lazqiyê Artêşa Azad kuştina serleşgerekî rejîmê yê bi navê Maher Ziyûb ragihand. Ziyûb weke serokê hêzên Dir El Sahel li Lazqiyê dihate nasîn. Di heman demê de Artêşa Azad bargeh û xalên rejîmê li derdora navçeya Nebî Yûnis topbaran kirin û di encamê de hin erebe û tangên rejîmê rixandin, ji bilî go jimareke leşgerên rejîmê jî birîndar û kuştî ketin.